Di sala 2021 an de Mezlûm Ebdê ku gerentorê PYNK'ê ye di danûstandinan de herwiha soza danîna sînorekî ji binpêkirinan re dabû. Bi eşkere peywendiya di navbera xwe û çeteyên ciwanên şoreşger de ku ew bi xwe bi binpêkirinan radibin eşkere kir, berevanî di ber wan de kir. Beriya serê salê, nûnerê nû yê Emerîka bo Sûriyê Masio Pioral li gel serokatiya ENKS'ê civiya tekezî li ser dubare destpêkirina danûstandinên Kurdî kir. Ji aliyê xwe ve Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û tevî binpêkirinên derheqê wê de hatine encamdan, berdewam tekez dike ku ji bo berjewendiya giştî ya Kurdî ew roj de li ser dubare destpêkirina danûstandinan û serxistina wan, heta ku danûstandin werine serxistin, pêwîst e leşkeriya neçar nemîne, destê pkk ji Rojavayê Kurdistanê were birrîn û eqda îctîmaî were guhertin, proseya xwendinê bi vî awayî îdeolojkirî nemîne û çaranivîsa binçavkiriyan were diyarkirin. Herwiha ENKS tekez dike ku beriya ku danûstandin dubare dest pê bikin, pêwîst e tevaya xalên ku Mezlûm Ebdê û David Brownstein li ser tekez kirine werine bicîkirin. Ji destpêka sala 2021 û ta dawiya salê her sê bajarên Til Temir, Zirgan, Eyn Îsa û gundên bi ser ve bi tundî û bi şêweyekî berdewam ji aliyê grûpên çekdar ve dihatin armanckirin. Bû sedema kuştin, birîndarbûna jimareyek welatiyên sivîl, serbarî dirustbûna pêleke derbederiyê ji aliyê xelkê deverê ve. Derbarê rewşa her du bajarên Til Temr û Zirganê û gundên bi ser ve di nîvê sala 2021 de bi taybetî ev her du bajar bo dema zêdetirî du mehan bi berdewamî bi topxaneya giran ji aliyê grûpên çekdar ve dihate armanckirin. Rojane gund û bajarokên bi ser ve mîna gundê Şinan, Immilkêf, Tililwerd, Ebûş, Dirdara, Tillicim'a, Tilkêfçî û gelek gundên din rastî tobaranê dihatin. Di vê derbarê de jêderên xwecehî ragihandin ji ber berdewamiya wan êrîşan li ser Til Temr û Zirgan û gundên bi ser ve jimareyek welatiyên sivîl navbera kuştî û birîndar bûne qurbanî, serbarî gihiştina ziyanên madî mezin bo ser mal û milkên welatiyan. Jêderan serbar kirin jî ji bilî ketina ziyanên madî û canî di wê demê de ji ber berdewamiya êrîşên grûpên çekdar metirsî jî di nava xelkê deverê de dirûst bû. Pêleke derbederiyê ya mezin di wê demê de dirûst bû. Bi hezaran welatî malên xwe bi cî hiştin û derbederî deverên ewleh bûn. Lê piştî vegera hêmenî û aramiyê li her du bajaran, xelkên derbeder careke din vegeriyan ser mal û milkên xwe. Niha careke din di dawiya salê de grûpên çekdar careke din êrîşên xwe li ser Til Temirê gûrtir kirine. Ev e çend roj in rojane Til Temir û gundên bi ser ve têne armanckirin. Rojane ziyanên maddî rû didin bê ku tu ziyanên canî hebin. Û di heman dema gûrkirina êrîşên bi ser Til Temir û Zirganê de Eyn Îsa jî bi heman şêweyî ji aliyê komên çekdar ve hate armanckirin. Bû sedema derbederbûna bi sedan malbatên Kurd bo deverên aram, serbarî rûdana ziyanên madî û canî di wê demê de. Di vê derbarê de bi taybetî piştî gefxwarinên Tirkiyê derbarî encamdana operasyoneke leşkerî bo ser Rojavayê Kurdistanê, Tirkiye û grûpên çekdar liv û tevgera xwe ya leşkerî li deverê zêde kir. Hêz û alavên leşkerî yên zêde rêkirin derdora bajarê Eyn Îsa, li derdora gundên Şirkrak, Komaza, Bîlonî, Tememîh çekdar hatin komkirin. Li gorî jêderên xwecehî ragihandine ji bilî tobarankirina grûpên çekdar ji her sî navçeyan re. Şer û pevçûnên tund û dijwar jî her dem û demekê di navbera Qesedê û grûpên çekdar de têne rûdan ku di encama wan şer û pevçûnan de ziyanên madî mezin rû didin.